Silav bîneranî peycî Zarî Kirmancî, em kate û hemû kateytan baş pê xweşhalên carekî dike le bernameyê Pêşmerge be wey xoşewîst geştine we. Belê xoşewîstan bo em bername şleyek le gundekanî sinûrî qezay Mêrgesorîn ewîş gundî bawe ye. Mîwandarî pêşmergeyekî dike qareman man kirdûwe ewîş Hesen Ezîz Husên pêşmergeyê herdû şoreşî Eylûl û Gulan. Xal Hesen bi xêr hatî. Bi xêr bên ser çava. Bi xêr hatina goy kem. Bi xêr bên. Zor spas. Bi wê derfetê memnûn im. Zor spas. Xal Hesen eger kurteyekê bide jiyana xwe de xwe Xal Hesen kî ye, sala çendê li dayik bûye, kengî bûye pêşmerge? Xwedê me welîda min 1950 ye. Belê. Li sala 67 min sîlahê hegirt. Li sala heftê ez ê. Temenê 17 saliyê li gencatiyê tu bûye pêşmerge. Kêrê bûye pêşmerge? Belê hincî pêşmerge li 67. Hesab bike min sîlah hegir li hefteyî pêşmerge bûm. Li kêrê bû dige kê de bûyî? Dige Heyderî Xelaneyî û li Avkoy Mamin de. Belê. Li Baskê Derî. Baskê Derî. Kevîte kê de Baskê Derî? Baskê Derî kevîte kin kevne gunde. Kevne gunde. Belê. Paşê hincî dige beyanê Azar Efûyî de mefewezat kira. Wa bû ew rêkewtina 11 Azarê. Heta 11 Azar heta hefta û çarê hefta û çarê şer dest pê kir deve em çoyne baregayî li Hacî Omera bûyîn. Paşî baregayî hesara çi hesab kir li wê bûn. Şoreşa me têk çû. Belê. Têk çû heta ku 78 78 dîsa Bes eger dêne sewê Xala Hesen eger basî wê rêkeftina 11 Azarê bikin ku li heftê heta 74 ya berdewam bû çar sal de taş ew rêkeftineka baş bû bo gelê ku ew rêkeftina kê îmza kir ku bû. Baş bû berê paşgez bû neve rêkeftineke baş bû. Hikûmeta Iraqê paşgez bû. Hikûmeta Iraqê paşgez bû. Paşgez bû hicûmî kir deste Kurdistanê Barzanî ji lê da. Belê. Barzanî ji lê de qebûlî nekir bin dest bibîtin ew bibî tesmîl bibî. Hew bu şereşî gevre destî pê kir û ji şer destî pê kir heta ku 75ê 75ê Cezayir ev xeyanete te geme kir. Belê rêkeftina Cezayirê. Rêkeftina Cezayir ev me şikestîne. Nekisîne sala du sala. Sala ku nîva du sala. Wext li kêrê bûn aware bûn awaren Îranê bûn yan helêre. Em aware nebûn em lêre bûn. Helêre bûn. Em lêre bûn belê. Hel baway bûn yan. Em hele baway bûn wê salê heta ku wextê qiyada muweqet jê ve Mela Emîn hat. Mela Emînê hew bi heleşê me întisal tege kir. Axirî Mela Emînê ew şehîd bûn şer kira li lahê Tirka. Belê. Piştî hincî Dixtor Ebdirehman hat. Webû. Bi rehmetê wî seferîş hat. Ev sala çendî bû? 78. Wextê şoreşa Gulanê bînin şoreşa Gulanê. Belê belê belê. Heta ku 79 û 80. 80 babê min jî geşte ve Doktor Ebdirehman wa hew bû li 80 80 wê çê Doktor Ebdirehman şehîd bû. Belê. Teqrîben ew şehîd bû. Ehmed Mela Sware ev mentiqe girt. Ehmed Mela Sware paşî Ew berpirs. Ew bû berpirs. Belê belê. Paşî wî Doktor Seîdiş hat. Belê. Doktor Seîdiş hat. Axirî Doktor Seîd mesûlê Quwat Barzan bû li mentiqê. Belê. Li hincî rameş li daxilî dirêjî pê da tenzîm bûn. Erzaq û tiştê we heme zorbey zor aîdî min bû. Min tehwîle kir. Min tehwîle kir lo geriyê reş û lo mizgeftê pişta koleka. Ew tehwîl kirin ku bû? Hem dewara bû yan? Xirpe dewara bû. Xirpe dewara bû. Erê wela pe rehmetê bî Ehmed Mela Swar şevekê hatê re. Çûm pişxanî denga say hat çûm pêşmergêşî lê bidî min îş lê pirsî tu çi gotî ez cemaeta Ehmed me min gotî ka Ehmed gotî lêre. Wela ez çûm min ku cemaeteke dike min jî gotî Ehmed tu hatiye çi gotî hatî me erzaqê gotim xwe keşif nekeyî. Çend dit peyivê bes wereqê fezi pêre. Xir aîdî min. Gotî baş e wela para şî dana. Para şî dana ev erzaqem xir li Mêrgesorê pe dewarê ve her du gundan eyne. Ev bave û xoşkanê xirim tehwîlî êre kird, du rojên xir tehwîlî koleka kird. Pirdîne wê koleka. Mizgefte ye. Du xîvetî her dabûn pirîn kirdin. Ve xwe ê çi şêrwanî li miqer bû çûme wê got nika Ehmed gotî lêre niye min got za ev para ê ziyad bûy min xirê bê kirê înay. Xir bê kirê bê bera ew min ê înay bi saera hukmet. Çend rojan pirêkê ve bûn heta koleka te ew erzaqa birdi û înay. Me du rojan siyah me bird bes me li Mêrgesorê heta tehwîlî êrê kird. Belê belê. Li me hukmetê zehmet bû wenê kird. Wew. Wela me tehwîl kird. Got şev tîna yan roj bû ku bû. Na wela lêre hova peroj bû. Ne ne lêre li Mêrgesorê bû bawey. Lêre peşev bû. Wan nekir, lêre hova peroj bû. Paşê hincî Doktor Seîd hat tiştîne bir do heta ku vê duayê 84ê. 84ê ji alem qewî newêre hat çoyê bike lêre caş hebûn me bûne caşe mendîqe. Belê belê. Za leqê du hat leqê dum ha hêra neyna leqê du bird me wê neqrim kir heta ku wê heme teqrîben de 15 20 erebek tişteke dabû bila. 14 dewariyan lê bûn nêzîka 60 70 neferê bû sîlahê xwe xirdê bû. Heta ku kin Dixtor Seîd diçûn. Dîsa he 85ê li dû hat eme êre Çolistan bû êre weşî Îranê hicûm kir. Belê belê. Eme çûn li paş ev çiyayê malê neme li wê bûn. Dîsa wê helêş leqî dû hat Zelal Qesroçî tege bû. Belê belê. Î deşta Herîrê ye. Belê. Wê helêş me îna. Şevê hê ramîne perran me ve heta ku der çolo gergê reş. Zawê 85ê bîstî mangano tarîx mîne pe bîr. Belê. Bîstî mangano hinar diyane min gotiyan werê re ji çoma gergê reş Dixtor Seîd li wê gotî tu bîştekî gewre bikeyn lêre deng lê biçîtin. Min jî gotê dixtor carê ne dêsim cî diyar kim paşî. Ez hatime bi Petnê. Geliyê reş tenê ratiye be. Aa, Petnê bûm lêre çûm û hatim. Fethaqê tenê bû êre Çolistan bû. Kesî lê nebû. Belê. Wela çûm cîm diyar kir li şerê Elxemadanê yîne ve lêre. Wela xeberîn dayê gotî zadê mirov hên tu were ser sûlçî min qirê me cê hewarê me cîdiye. Belê belê. Çûm şevê li wê bûm lêre tên keke tirêşim tege xwe bir li tekaniyê min a şevê saet dûy şevê diyar bû sê nefer hatin. Deste kepra şima nivîstim. Sê nefer hatin fîtkî fîtyan kir wela hasta me. Got min fermo wela hatin gotiyan tu çekê lêre got min lo. Gotî dixtor got min ka dixtor Seîd gotî nehat. Kure lo nehat. Gotî caşa hicûm kirde kanî genavê gotî Hesen şê çoy lewê nemaye. Kure got min biraz şeva ma çî peşê ez ez her nayêm. Belê belê. Kaza cîhazê lo bikin dixtor Seîd babêtin taze bêtêre nixwaz paşî nayêm bela gerî reş heleke dî hema rojê li rê nabim. Lo sibyanê dixtor Seîd geşte bi cey. Hat. Hêstir yan înan elxem yan înan. Lêre min Doktor Seîd Pezê hêşt tevzeyê raçewîn cemaetek min tege xwe birt. We min nekir ew bê. Hê raçewîn riya çiyayê Pîranê êre. Belê. Wela elxemîn dana neve şevê du zabite pazdar şîn tege bûn. Elxemîn dana neve û ez geriyam ve çûm bi se çiyayê hê. Taqî tinê ew min heta êre birdin gerwê û bigerê neve. Ez çûm se cihê se çiyayê şevê. Belê. Li se çiyayê bûm heta Ev bû tu heyb tinê bûy Xal Hesen. Newêra min bawerî li kes netat. Xwe min bawerî li birayê nexweş netat. Ke xwe keşf bikim. Bes tirsiyanek ew e. Tirsiyan nebû. Te çi sîlah çi vê bû? Min sîlah vê bû min hin mica sîlah taze ji min sê sîlahê ne. 85 wela me xemînên xwe danan li riya Çiyayê Pîran. Çiyayê Pîran belê. Min cemaetî ne hêra ne min cemaet bir deve heta gerwê pe xwe çûma secê hê hew bû. Heta sibyanê pe dûrbînê li pêş ve bûm heta teqîn. Belê. Teqînê ve trombêl ve beket heme hel bû. Wela hincî ez çûm lo mentîqa biyavê. Wela lewê bûn teqrîben mangekê dua lewê bûn. Paşê 85 Manga de. Belê. Eva manga no bû. Belê belê. Manga de Doktor Seîdê Hinar gotî bê têre wela ji ço min gerî reş min gotî fer min gotî min birikek lo hatibû bigerî me ve Îranê got min ê gotî ê gotiye nehey heta emeliyateke gewre nekey. Za ştekî bike got min baş e. Raweste carê. Doktor Seîdê şev pişta bi te gerim bûy. Axir lêre ne mefreze ne wayek mefreze nehatiye îlla yê ku bê ez te pêş nebûy bim. Belê belê. Ez şarezayê wa bûm. Şareza û rênîşanderê wan bûy. Erê wela. Belê belê. Wela min êna hatim ez min barekî tût neyna sê ferde min du elxemê ne de babete nav nan êne gevre. Min heyek di nav ferdekî ne min înan lêre hewa kin xoşkanê min barê li xwe yê xist şevê û min elxemê ne xwe danan û ez hatim eve hê re hatim. Çûme gunde. Şeva sê me mewîd hebû te ge zabitekî pasdara. Belê. Te ge pêşmerga teqrîben de 15 pêşmerga wela hatin şevê çûm me se mewîdê xwe ew hatin me çûn me yek li pêdawirê dana. Belê. Me yek li gora gomê dana. Belê. Me yek li gora gomê dana, me yek li pêdawerê dana, me li gora gomê me li diyê esker lê ku me bîtin pênc şeş siriyên eskeri me lew dî dana. Ku zûbiyanê te nav biteqî. Me ya dike naylon kir ku keşif nebî li be cîhazê. Belê belê. Wela subiyanê ez hatim min lêre întîzar kir. Wextekî gurmên hat, çi gurmên hat êk peqiye ve bilekis ya naylon kir dî teqî. Ya pê dawerê teqî. Trombêleka jê şîşe bî vesek het pênc nefer tê bûn. Her pênc kuştin. Belê belê. Wela ev gunde hegirt îne bavey. Xoşkanê? Xoşkan hegir îne bavey. Belê. Xerdin hegirt bir dena mêrganê. Li be wê teqîne bê. Belê belê. Wela qederekî paşî Seîde Sedê Hinar diva gundane wela sîlah dikir deve bû. Zor nema bû ha xirab kuşî. Wela eve 85. 86 lêre bûn Bi qurbeserî lêre bûn. 87ê. Hingî hikûmeta Be'es baregayê wan her Mîrgesorê bûn. Hemû lêre bû, hemû lêre bû. Belê belê. 87ê ez çûme Sîdeka lewê min şore kir. Belê. Meşîne min vê bû. Rojê li ser îşeyî bûm û şevê ji dige pêşmergeyî bûm. Wela 87ê li lewê bûm xeber da min gotiyan were ve bigeve cihê xwe. Bige rêxirawa xwe. Wela hatime vêre ku pêşmerge pir bin kevira me. Wela min ji gotê fermo hatim ez hatime ve. Gotiyan me Sîlahê lo hate fîşeçê me xirpe xeletiye hate li Îranê. Xirê doşçê hate hîla deşê li me bike. Belê. Xwedê min ê xar da ez ê çoye Dêre Ziya, ê çoye Diyana, ê çoye Guana, ê çoye Badilya. Ev xirpe ya. Ne ne be trombêlê. Trombêl hebû belê. Ancî trombêlê. Belê belê 87. Xwedê min 5700 fîşek kirî min ê înaye êre xir min levceyê pe hêstra xwe bar kirdi min ê birdiye ser Sûlçî. Min ê tehwîlî Milazim Babekir û Ebdilmûmîn û Dixtor Seîd û. Mîrxan Mêrgesorî day. Belê. Li ser Sulçî. Belê. Wela gotiyan te bî te geme dabi, min gotî ser çava mala me li gundi bû, bi rehmetê bî Mecîd Girkareyê wî nebî horimarî we xirat, mala min dest dayê Mariyan îna êre, gotiyan li dale pêş hikûmetê nebî. Kepriyan lo min çêkir, Mariyan îna êre. Şevê ez tege çûm 390 pêşmerge min bir deste Mêrgesorê hê raçûm. Belê. Me sîlah pe hêstira bir lo Mêrgesorê du darê Mêrgesorê me hê raçûn wela me hicûm kir deste Mêrgesorê min 40 mare min karebayê lê qetih kirdi hêştayî keşif nebûyî me. 40 mare li nav Mêrgesorê min karebayê qetih kirdi ez ê te pêş dabûm. Evel 87 bû sala. 87 her teqrîben 86 bû. Pêş ku şerê xwe Kurkê 88 dest pê kedin. A. Belê belê. A ve 87 bû. Belê. Lewê bûn dige me da Doktor Seîd bû, Milazim Babekir bû, Ebdulmûmîn bû, Qad Ebdullah Qadoyê Zêbarî bû, Mîrxan Mêrgesorî bû, Xemed bû. Ev xir bûn wî çi soynê. Belê belê. Kir dêre. Me wê şevê yekem birîndar ez bi xwe bûm. Mêrgesorê birîndar bû? Li Mêrgesorê. Duwem birîndarş ez bi xwe bûm. Bi xwe sê ca birîndar bûm wê şevê. Heft şehîdiş me dan. Heft şehîd. Heft şehîd me dan, 21 birîndarş em dan. Belê. 21 birîndarş em dan. Du şehîdên me hevenav ketin mane ve roja paşê min birayekî xwe hinard êkiyan tev lay raniye. Êkî ji Birdelay bê dodê. Nebî Birdelay bê dodê. Ehmediş hêrane birayekî xwe min tege hinard lê ketin îna. Belê belê. Za weş helêre ez birme Îranê. Cemaetê ez birme Îranê. Hingî eger kesek birîndar wextê tu birîndar bû çareseriya te ku kir tu çûye kêrê? Ez çûme ez birme Îranê ez birme Geriyê Reş li Geriyê Reş me derman kirdîn lêre ewel li ser Sûlçî paşî me birdîne Geriyê Reş. Helîkopterek hat negeşte me. Li wê mayîne ve şevê li Stiriya ve li xestexana Pasdara. Belê belê. Ez û Kerîm Xanik ola jî per rehmetê bê mayîne ve te ge êçî dî nexoyîne diyan birdinîne baş yan birdin pê dewara. Belê. Roja paş sê helîkopter hatin wila me yan birdîne Mehabatê. Mehabatê. Li Mehabatê yan me hegirtîn pey îshafa me guhastîne ve Duxaniyat Rezayê. Belê belê. Xestexana Duxaniyat xestexana Pasdara bû xestexaneke eskerî bû. Li wê bûyn mawekî zor heta wekû çêbûyne ve. Birek welê hatîn biroyn. Belê. Wekî serok hate ve bi rehmetê bîtin lo lo taziya Îdrîs hate ve serok. 87. 87 ez yan bir mekin pegopariye roştim çoma Silîwana. Li Silîwana bû çoma bin kevirê Hincî min serok dît lewê gotî tebî bigereye ve daxilî. Gotî tebî bigereye ve daxilî min ji nezanî da xwe lewê bête min. Hinar dê min gotî ez li kin bin kefirê rûniş bûm ew ez ku li cihê bim ew ji lêre bê gotî min werê re min gotî cihê min xweş e gotî werê re. Ez yan bir me beyna xwe û Muhsin Dizeyî. Belê belê. Du swalî li min kirdin min jî gotî carê wext yan niye. Têgeşt destî di pişta min de gotî em ferî. Paşî gotî min ege heta herîrê cîra bûa e min zanîbûa tu evey min wenê kir tu keşif bibi. Heta tişt xira nebî gotî wena bêne min hincî ji sêna bî tevey zehmet e. Gotî tevî bigerê ve daxîlî min ji gotî ba Doktor Saîd mara min bînî ez nagerê me ve. Min nezanî da xwe lo bihere ve daxîlî. Belê belê. Lêre biçûkê min lêre bûn hikûmet hatê biçûkê her hatin lêre ve belxema ketin taze sê bê dest û pilin. Sê siqetin. Belê belê. Wela ji hat me ve ez yanî name ve du pêşmerganî nabûne serê cadê hêstir ji lo minî nabû ez yanî name ve Doktor Seîd ez hat me ve te gendek pêşmerge heta hêre tê me vêre şevê kepra me lêre bû ez şevê hat me bin keprê hindek li bin kepra me bûn lêre êne me nebûn. Tingo nebûn. Êne mala me nebûn. Em nij betaniyek dest daye çûme sûlehê jêrên listim xwe min şekest neda. Heta Subyanê. Subyanê ez hatim ka ev mala wela gotiyen mala har û meselekî hoye êkê li Diyana Teqestê, êkê li Mêrgesorê. Serokî ji Helbehendê bû de got de bigere Êkê li Îra, êkê li Hevlêrê. Serokî ji Lebehendê bû zanî bû min jî nezanî. Belê belê. Gotî he heftiyê jî dê çi te bîbê ye be. Min jî gotî baş e wela teqrîben 20 roja ez taxîr bûm. Ez çûme ve wê li wê çûme ve Rajanê. Li wê were qelo min kir ez emeliyat kirdim li wê. Got xemê her negire heke befrê ji bikevîtin di tu peteyarê hinêrî nebe. Wela paşê hincî got me ez xwe ram demara min bînin gotî ne tu bî îlle bigereyê ve daxîlî. Bigereyê ve daxîlî û çi xwe bikey ê min jî gotî île efû. Gotî dilo tu kitabê kim lo misteşare çi bî lo amîrê çi bî bes tu bigereyê ve daxîlî min gotî île efû nexwe min bawerî nayê. Du pêşmergan tege min hinardin êk lê Birayîmê Hemeriya Îjajûke ye êkiş lê Wisfê Ehmed Heseniyê Xoşkane ye çar pênc mang û nîva tege min bûn lêre. Bi qaçaxî. 88 wekî efûyî da her du pêşmerge min hinar neve Îranê min xwe tesmîl kird. Min xwe tesmîl kir ez cîram. Efûke we nebû. Ez 24 mangan û min xwe tesmîl kir li 88ê kitaba min kirde şeşî manga de 36 û 37 bi pêşmerge li qerem dirabûn eve reqemê wa bû. Ku rojek dabê hemiya bigirin. We. Wela hesta ez hatime girtin heta ku întîfazê. Nûha tu yekî. A heta întîfazê hat me girtin min învanê xwe pesar da. Tu kêrê bûyî? Ez birme Bexda, ez birme Kerbela, ez birme Miseyîf, ez birme Mûsil, birme Xirziya. Te şaret Iraqê xiret kirde we bêl. Ez yan hin cî tûşî mişkîle bûm învanê xwe min li hikûmetê peşavravê dabû. Belê belê. Pesardavê min nedabû banê be mara me nekevin. Heta întîfazê, întîfazê ji xwe xelas kir hat derbas bûn hatîne be. Za taze ji heta taze. Ew dastanek şerek ku tu tê de beşdar bî, dastan çi dastan dastana bawayê heye ya mêrge sorê heye evana tu de beşdar bû yan beşdar nebû ku bû? Ev ve dastana me xira ez mişterek bûy me. Belê. Ev e Dixtor Seîd û ew hatin li 81ê levzeyan da 55 56 neferiyan kuştin. Me'lûmat xir min wergiribû ez çûme se cenaza min hijmardin agir pê ve bû. Trombêl çend sotin li sêr e. Ew me'lûmat min îne ez haw bû hincî hatime girtin li tezîbê şeş diraniyan lê şikandim hincî. Tezîbeke zor yan dam. Belê belê. Ew ji Mihemed Casimê Hirçî, Hesen Mizûrî, Nebiyaxeyî Mêrge Sorî Spîndar e. Her sêka heqîqet wasiteçî zor yan lo min kir ku bes li nav desta bê me derê ciwamêra. Ew ez zanî ez ê şore kem. Xir pê ve bûn ku ez tûş nebim ber bibim wilo ez yan berdem pe her new'ê bîtin. Zayê may heta hevro hevro şilê ramînêm zor dirim pe xwe sotê. Heke pe riya kenalên ku min bibînin bi bîr yan bêm. Nexwe heta taze sifir hîç yan lo nekirdî me. Belê. Xal Hesen eger basî bêjin dastana bike ew dastanên ku tu de beşdar bû eger tu birîndar bibî rojekê roja mesela ew çareseriya hingû ku hate kirinê? Çareseriya me lêre heke mişkîleke gevre nebû hate kirdin. Belê. Me keşif nêkird. Belê. Heke mişkîleke gevre ji bo birîndarên me ma ma guhastîne ve Îranê ma lêre Ev çaresereke seretayî bû yan wextên guhastine Îranê çend roja pirêkê ve bûn çunke hingî hat tu çû hem bêjin pêya bû. Seferî Levcey Seferî Levcey bû sê barenan birdibûn pevê pîrejnê kiribûn sê barenan birdibûne Birandostil û pêşmerge li ser kunavê bûn. Belê. Sî pêşmerge bû. Belê belê. Bi rehmetê bê Qurşîd Ezo ew bûn hemû bûn. Belê. Som li rê geşme seferî ku seferî şeş neferê nitege got min seferî gotî çi ye? Gotim ajaweyê xelq neke heta ez gerê me ve. Ez pêşmergayê henar di em hetel in. Gotî baş e. Kencî dê gereyê ve got min du zibey. Som şevê du şeva li tiyayî bûm. Şeva sê geriya me ve hatim li pişt Şêx Sîde geşme seferî ku li ser rê rawestay gotî hatiye ve got min hatime ve. Gotî çi bikim got min yek saete dî mecalê bidere me paşê çi key bike. Gotî baş e. Got min te geng got bêm gotî ne. Gotî dê li vê Rebî'ê deyn got min baş e. Qewlên got çi ye gotî me şeş qazîfa pênce şeşa dê lê deyn paşê dê hizûm keynê got min baş e. Ez geşme mal nîv saetê întîzarim kir wexteşî lê remam yek qazîfan lê da. Belê. Qazîfa duê Belê. Qazîfa duê bi teqê hûr de min zanî şikestiyan xward. Wila spêdê ez çûme diyana se îşê bisme se îşê neferek hat ê spîndare bû Zibeyr hat gotî hal û mesele jî hoyê qewma şevê dî seferî birîndar e pezişyan hêşte. Kurê çêrê pezê hêştê gotî li se baniyê. Belê. Wila min xar da min gotî min disa şevê dî heywanê me yê li hewşeyê çoy îhtîmal e gurcî tune hêştibî. Gotiyan dî lo hatî gotin biranê min xayeb kin dê tûşî bela bim. Belê belê. Dî ve torin lo tu çî dî bidivê ba tu be tew dî. Min gotî Zibeyriş bibe min gotî Zibeyriş bibe. Wila Zibeyr min nîna wem hatîn be torin hatî nêre. Zibeyr min hinar deve ez çoma çiyayî. Heta mexrebê ez lê geriyam wila me dîteve me xîn û tişt dîteve zû ve wî neketîn. Axirî me dîteve wila şevê ku birîndara çî zewrî xirab lêre Îsmaîlê Meloyê min ê birdi Necat Hedo bû xanoyê mamê min bû çoyn me darebazek be pişbêna çêkird li wê. Wila me hegir hêra me xeberda xizmê newî kes newêra bê. Heta me birdiye çaryanê. Heta me birdiye meydanoka. Li meydanoka wela xizmê newî hatin geştin me û me bi rehmetê bê hinarde me zîdê du spîndarîn en me darebazek çêkird me li ser darebazê dana. Wela me hinard lo Îranê. Za me'lûmatên daxilî ên daxilî ez li sîdeka bûm heftiyane heftiyane raport heftiyane hemî heftiyana dest me geriye re ji dema Dixtor Seîdê. Wextê li sîdeka de topxana Îranê li sîdeka da hemû nuxte nuxte min reqem reqem dabûyê. Şirîkênê min sê birîndar bûn li min qirê meşiyan da. Miqerrê me yê dairê li wê bû. Sîdeka. Li Sîdeka, li Hewêra bû. Li nav miqerrê me şiyan da sê şirîkênê min birîndar bûn. Çar roja hikûmet li wê bes dewrî ew sifir riya gotî cîhazeka lêre. Cîhaziş ez pe xwe bûm. Belê. Hev roj lê ramîne çî çi nekir di ê tê ber bû em ji saftê hiştin. Belê. Sefa temay xwe. Xala Hesen bînî ku te çekekî şivê ew çi çeke eger baz bike Qur'an moza eva çeke eva çeke me dîfaa şerefa xwe pê kirde me dîfaa Kurdistanê ya pê kirde heta hev rûma çekî Çek min îne heye tu sax bi birno Mela Mistefayî min birno xwe heya may ya şoreşa Eylûlê. Belê. Eva çend sal e te vê ve? Wila li mêje min vê ye. Teqrîben ya şoreşa hefta û çarê ye. Hefta û çarê. Erê wele. Belê belê. Hefta û çarê ye. 74ê hincî ket kete hebûn ve. Kim bûn ev xedare kim bûn sîxoye. Belê. Xal Hesen em spasiya te dikeyn. Bira gewre ne bi xêr bîn ser çawa. Me tu zehmet dayî bi rastî evro. Ne baba ne ve waciba ve waciba me. Xebat û qurbanîdana kesê wekî ku neyê te li bîr kirin bi rastî. Bira gewre ne bi xêr bîn ser çawa. Hesen. Belê xoşewîstan em evro li gundê Bawey bûyn digel Xal Hesen pêşmergê her du şoreşê Eylûl û Gulanê ta hefteyeka dî û ta yekşemeka dî û ta digel pêşmergekê dî qareman bimînin bi xêr û Kurdistanî şerî avedan bîtin.